Nuqteyê tila ya şatir bana ku zanîbana esîlatê wê seh in. Xutê ew keçik esîla xwe danî ser tawlê derdiketin istas bîkûn wasite bû ew esîla wê ya şatir diwezeand ji tilaba timan re. Bîkûn tade li wê keçikê hat bû çi esîla te şa bû. Gelek tilab zelimîn û nderibîn di sefê xwe de û resibîn ji vî alî ve. Gelek zelimîn ji dûr te ji dûr te şa bû. Îmtîhanê de xwedê misaxerat ez vekin ev tevkîra xwe da kirî hemî çê. Çiko xwedê fikrê te ser îmtîhanê dikeve ser misaxerat dîdî nema tevkîra te şixul tevkîr nema he. Hemî ji kitêbê divê te derxî. Ev tevkîra hemî bi cad bê te şa be. Mesela demê netayicê darar gelek tilaba tê. Ev tilabê mesela hîn nexwand mesela tiştekî jê nizane hatine mesela bîkûnê ji bajar dîn dîtin. Tin demê îmtîhan îmtîhana qedimî tesîrê tilabê şatirê jî dikin û ev tilabê şa hemî pê diseqitin. Tilabên gelek hene hevalên hemî seqitîne. Ji bo vê yekê hemî yanî musaxerat derdiketine yî xwendî û yî nexwendî hemî pê tesir dibin. Bi ca ev niha lazim hîdî nehêlin ji xwe mesela te teşabo ev neqil hîdî divê lazim gerekî ser birasîne û hîdî nehêlin neqil çêbê û teşabo çêbê û esîla yanî dexilîn îmtîhana de ev Lêstûkeke ji alî nîzam yanî ji bo tabaqeke cahil ji nav mujtema derxê naxwaze binyeke terbewî ji mantiqê derxê û alîkî hemî siyaseta nîzama yanî tê de heye. Talibê şatir gelekî tê derrandin, talibê şatir û yê kislan weke hev lê tê û weke hev lê jî nayê. Yê kislan wê sed û wê 290 elemetî bênê nexerce herê sefa dehê bixwînê. Talibê şatir wê 260 elemetê ênê wê şiûrî wî bibê şiûrekê sifir êno min hewqasî xwendûm hewqasî ez teibîm hewqasî ezibîm û ehlê min re teibîm ez rêkirime ilm û xwendinê fe ev mesele heqek jê re danîn yanî icraatin jê re werine kirin xelas yê xwendî bila neçhê yê nexwendî bila ne neçhê. Yanî em vê dixwazin. Ma ev însanê ji Qamişlo û ji Hesekê ma ne muwatinê Sûriye. Yê Sûriyê Hesekê wê çima bilin ew key muhafaza Humsê û Şamê û Dîmeşqê bê û va derê dî. Bila hemû wek hevdû bin. Bila em hemû wek hevdû heqê xwe bistênin. Tlabê me yê merhela edadî yê nehê wa hemû ji teşabuhê de çûne deribîne û ev ekber xeletî ye ji teşabuhê de lê nû netîceyê gelekê şatir hene hemû vegerane şûnde. Û xelat e yanî teşabuh ino gelekî çêbine neqil netîca neqila xelat e hemû teşabuhê çêdikin û heram e ino werê tilaba kirîn tilab gelkî demirîne nisba seqatê gelek he û xebîne te ev tilabê şatir hemû şûnde vegerabin deribî bin. Ev ezmûnê henê yê sefa nehê tiştek yê yê tehdayê dixwe zorê xwarî yê yê pêşketiye yê ewael e. Ema yê dîtir mesela neqlê û yê raşîta û musaxerat û ev tiştê ne baş yanî çêdibin îmtîhanata de ev tehda li wa kirine. Teşabuh ez bar nakim teşabuh hebê ne mesela teşabuh. Ji ber teşabuh bê kesek naneçihê. Ne ewael û ne yê necihê jî yani. مثل ما قلت لك انه ما فينا نحط دائما الحق على الوزاره او على التصحيح. هلا الطالب كمان بيطلع من الامتحان بيقول لك انه هو كاتب، بس بيعتمد على نوعيه خط الطالب كمان. هلا هو بشكل عام نحن انا صار لي تقريبا 10 اشهر بديري التدريس، وجربت التدريس بديري كمان بحقل اللغه الانجليزيه، ما في ميول للدراسه ابدا عند الطلاب بشكل عام، ما في ميول، وطلاب معدلات يعني شو بدي اقول لك وسط واقل من الوسط كمان. فاذا بدك تحكي على الاوراق تصحيح، هن انا سمعت هيك حكى مندوب انه بالحسكه كان في اوراق نص تصححت بالحسكه، كان في شده بالتصحيح، فهون ما فينا نقول انه كان في مقصود. هلا الورقه الامتحانيه بتعرفي انه مغلف بيكون الاسم.